Li Midyada Mêrdînê Şaxa Weqfa Dawet û Biratiyê ji bo astengdar û malbatê wan bernameya fitarê organîze kir. Astengdar bi malbatên xwe re tevlî bernameyê bûn û bi hev re fitara xwe vekirin. Ewil Qur'ana Kerîm hat xwendin. Paşê xwarina fitarê hat xwarin. Ev dîmen ji bernameya fitarê ya li Midyata Mêrdînê ne. Şaxa Komeleya Dawet û Biratiyê ya ji bo astengdar û malbatên wan bernameya fitarê organîze kir. Li Midyadê me xwest em fitarekê bidine cîranê xwe, însanê derdora xwe. Nêzîkî me komela astengdara hebû. Me xwest ku vê fitara xwe em bi war ve parve bikin. Me xwest vê meha Remezanê em birayê xwe halo Ji aliyê gewdê xwe kêmasiya we heye me xwest ku em bên fitarê bên cem hevdû em dilê we xweş bikin di vê meha Remezanê ku xêra wê gelek e. Astengdar, malbatên wan û berpirsên komeleyê tevlî bernameyê bûn. Îro vê weqfê bakirê me û hevalê me ya şikestî kêfan me zaf pê hat. Rehma Xwedê li dê bavê we bê û li wa bê û yek wev jî duzenlemiş kiriye em gelekî pê kêfxweş in. Mala ser carî ev e Xwedê qebûl bike. Em hatine îftarê em em rojî ne em spas dikin. Em spas dikin ji we re. Tavet vê Qardeşlik Vakfî pakiriya me em gelekî spas dikin zaf xweş e kêfa me hat yanî. Hat eşkerekirin ku wê di rojên bê de jî bernameyên bi vî rengî bên organîzekirin. Em berê xwe bidin Meraşê, li Meraşê xwarineke taybet firingî, îsot, pîvaz û sîran tevlî dikin û diavêjin firnê. Piştî ku ji firnê derdixin jî bi wî nanê germ ê firnê dixwin.